Êvar baş. Êvar baş Wana rengîn dilê Kurdistanê. Silav û rêz îhtiram bo we hemiya bi rastî jî xwezin yekem car e li Wanê konsertekî bi vê rengî ez didim yekem car e têm. Lê zor zor spas ji bo we hemiya, ji bo hatina we, ji bo piştgiriya we, ji bo hûn coşa we yê mezin her bijîn. Te dît stranê de min got ez xeyîdî me. Ne wisa? Lê heqê me miletê Kurd taybetî lûksekî me yê wisa nîne em ji hevdû bixeyidin. Em mecbûr in ji hevdû hez bikin. Her bijîn. Tiştekî din jî dixwazim bibêjim zor kin taybetî jî em hetanî derengê şevê li vir li gel we nin bi hevdû ra nin stranên ku hûn bixwazin ji bo xatirê wê coşa we hemû parva bikin bila hemû kes bibîsin xelkê dervayê welat dervayê Wanê dijîn bila ew jî bibînin dixwazim çend tişta bêjim her carekî hunermendekî kurd taybet konsertekî çêdike hindik kesên zor zor jî kêm in yanî çar pênc milyonekî kes spasî dikin dubare dikin ez dibêjim pêwist e hunermend bi salan piştî 25 sal 27 sal 30 sal bi gelê xwe re danûstandinê bikin, bigihêjin hevdû. Stranê xwe me ji bo we gotiye, quweta herî mezin hûn in. Tiştekî nizam kê çêdike, kê çêdike. Hûn dizanin vê konsertê kê çêdike? Delîl Bîlan Ar ji bo gelê xwe çêdike. Hûn dizanin piştgiriya vê konsertê kê dike? Hûn! Gelê me piştgirtiya vê konsertê dike. Kesekî din piştgirtiya vê konsertê nekiriye nake. Spasiya karsazên Wanê dikim navê wan jî gavek din yek yek dibêjim ji bo sponsorî kirine min jî ji aliyê xwe da grûp tîma me jî aliyê xwe da destê me were her ciyekî welat her bajarekî wekî Mûş, Wan em ê konsertê xwe ji bo gelê xwe bidin. Em rewşa aborî ya xirab vê welatê jî dizanin. Em naxwazin kesekî bê par bimîne. Piştgirî hunermendê xwe derxînin, em jî bê pere bo we çêkin. Kesê din jî bila herin çi dibêjin bijin. Bijî Kurd, bijî Kurdistan. Wekî min gota gerek dengê me ji Wanê taybetî hemû der bibîsin ku konsertekî bi vê rengê me li Wanê li dar xistiye. Konsertê me berdewam in, heft heşt konser heta Rûsyayê, Moskovayê. Krasnodar, Îzmîr, Antalya, Enqere berdewam e. Parva bikin bila xelkê me yê din jî bibînin. Em hemû bi vê coşê li hemû ciya berdewam bikin. Zor spas. Her bijîn. Hûn dizanin. Ka tiştekî ez ji we re bêjim. Xwedê ez ji we zêdetir ji Seray hez dikim û Seray jî heye. Lê tiştekî din heye. Strana ez bawer im herî em hemû jê hez dikin kîjan e? Dewrêş Evdî! Ez ê jî tembûr lêxim. Çi dibêjin bi hevdu re binêrim ka çiqas bes gilopê ez dizanim kerebe elektrîk zor giran e bes îro pêxin ji xwe konser bê pere perê elektrîka we jî ez îro didim. Bi hevdu re ha binê strana kî ewa ne repertuarê de ji bo we dibêjim. Hûn ê ji bo min bêjin ne ji bo we. Ay dîlberê emenane Feqîrê Thank you.